Derbarê vê mijarê egerên encamdana operasyona Tirkiyeyê bo ser Rojavayê Kurdistanê Til Ref'et herweha ew seredanên Akar Xolûsî yanî Xolûsî Akar Wezîrê Bergiriyê Tirkiyeyê ji bo van navçane û axiftinên wî min mêvanekî ye birêz Elî Temê endamê Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyeyê li Ruha Bakurê Kurdistanê bi rêya Skype'ê digel me bîtin. Birêz Temê dem baş di cenabê te di koka xwe de di eslê xwe de xelkê Kobanê, şarazeyeka baş te li ser gundewarên Kobanê jî heye. Îro Wezîrê Bergiriya Tirkiyeyê li yek ji gundên Kobanê bû bi navê Eşme li ser gora Sultan Şah. Mebest ji vê seredanê çi bûye yanî ev çi peyamek bûye? Peyamek ku operasyon nizîk bûye di dema xwe de yan jî peyamên din li piş hebûyne? Êvar baş. Ew peyama hana ku Wezîr Dîfa ê Tirkiyê wextê ji hîro çê aşmê ew namayek ji serokê rejîma Sûriyê re Beşar el Esed. Her kes zane îro Beşar el Esed roja yekemîn a Îdî li Heleb bû û ew Tirkiyê jî Tirkan jî dixwastin namayekê bi wê derê di rê aşmê re bi rejîmê din. No em va herêma herêma me ye û em ê çi şerê were xwestin em ê bikinin. Lê di aliyekî din de ew wefdê Amerîkî hatî Kobanê di pêncî vê meha çûyî de çar yan berê li Kobanê bû. Ew wekî dibên Senator Graham li Enqerê bû. Piştî daxuyaniyê dayîn standin li Enqerê kirin. Piştî wê hûn zanin hat Rojava, hat Kobanê, hat Hesekê. Gor malûmatê, gor tiştê cem heyî dîtinek bi qesedê re li hundir Kobanê çêbûbû. Hundir wê dîtinê de du tişt ji qesedê xwestibûn. Yek jî ba cara yekemîn ez dixwazim ji temaşevanê Kurdistan 24 re bêjim. Yek ji wan re gotibû Tirkiye wê derbas wî ve gotina a Amerîkanan e. Tirkiye wê derbasî Minbicê û Til Rifat bê. Ême em dixwazin qesed di vî şerî xeber nedê. Nêzîke vî şerî nebê. Ev peyama Amerîka bû ji bo hêzên Hesedê mebesta te berêz Temê. Erê, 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 bi debit. Evaya Amerîkanan ji Qesedê xwest. Yek dibê wê va Amerîkanan dibêjin. Careke din ez dixwazim temaşevanê Kurdistan 24 dubare bikim. Amerîkanan ji Qesedê re dibêjin wê Tirkî derbasa Til Rifat û Mimicê bê. Em ti carî qebûl nakin va gotina Amerîkanan e. Ti şer bi Tirkan re li şer bi Tirkan ser sînor çêbibe. Eva tu dibêjî ku Amerîka ji wan re gotiye Graham ku digel hêzên Hesedê civiyaye, kom bûye. Ev wek zanyarî ye tu dide yan jî şiroveyên te ne, texmînên te ne? Ez manê va zanyarî ne, bes ez dixwazim hîn hîn şirove bibe. Graham nehat Kobanê, Graham li Hesekê bû, bes ez va dibêjim wefdekî leşkerî bû, wefdekî eskerî hat Kobanê. Eva zanyarî ji temaşevanê Kurdistan 24 e. Me got yekê dibê gotinê Amerîkanan. Ê di diyan ti carî Amerîkanan ji wan re bi taybet hatê gotine. Amerîkana gotê em qebûl nakin di hundir Kobanê û Qamişl û Hesekê de di herêmê Kurdî de ê nêzîkî sînor heta si kîlometr em ti carî razî nabin, qebûl nakin ti al rabin Elaqa xwe tîkelî xwe bi PKK re hebin. Vaya Amerîkanan ê dudiyan ji wan xwestibû. Ê sisiyan ji wan re gotibû win vî tiştî pêk win werin roj ji pê re em neqebê we û Tirkî Tirkan çê bikine û em ê bêlin mesela tenmiyê di aliyê diravî de di aliyê iqtisadî de li herêmê Şerqî Furat em ê pêş winin û wê alî tensîqek bi Erbîlê re hebe û wê bi Enqerê re hebe. Fe ême ev zanyarî ev dayînistandin di neqebê Amerîkanan wefdê Qesedê. Ez zanim kî û kî rûniştine lê bes ez em li vir ew nakim hacet nake em bêjin. Baş e berêz Temê. Temam ev giring e. Ev giring e. Ev sê optionêt Amerîka dayne Qesedê hêzên HSD. Bersiva wan çi bûye? Hêzên HSD çi bersivek daye? Wana gotiye temam okê em razî ne yan jî li bendê ne yan çi bûye eger zanyarî tên li ser vê yekê jî hebin. Zanyariyê min li ser vê jî heye. Evana ê ku bi Amerîkana re rûniştî ez nas dikim gişkî xelkê Kobanê ne û gî eleqê xwe ne bi siyasetê hene û ne bi mesela leşkerî hene. Evana wekî dibê bi erebî tê naskirin dibê vana wacihe ne. Vana wacihe ne. Bes ê ê ku hane biryara esasî di dest wan de vê meselê qebûl nakin. Ê biryara esasî di dest wan de kî ye? Ewana jî hîro kewadirê pkk di hundir Kobanê de ne. Ewana ji Amerîkana re çi gotibû? Gotibû em ê di hundir ortê xwe de, di hundir Qesedê de em ê guftûgo bikin û em ê vê meselê we em ê hewil bikin pêk win werin. Lê bes tiştê li cem me heyî, tiştê ku ez tê gihîştî, pkk ti carî ku bêlnê va mesela herê serî, sûretê pkk di hundir Kobanê de re nebin, sûretê Ocalan re nebin, alê pkk re nebin, Ti meş, ti alaqa, tiştek nîşan alaqa xwe pkk tune bê. Pkk di hundir Kobanê û Qamişlo û Efrî, Amûdê û Dirbêsiyê de ti carî vê meselê qebûl nake. Ê min piştî ez pê ketim vê meselê min xwest bîtir ez fehm bikim ino wê wê mewqifê Qesedê çi bê lê ê min ew ê pkk çi bê ji vê meselê. Pkk vê meselê qebûl nake leno ku wextî qebûl bike, mucered qebûl bike mana xwe dibe çentê xwe rake û ji Sûriyê derkeve. Yanî HSD di bin fişaran de, givaşan de vê qebûl bike yan jî tiştekê din heye yê veşartiye ku Emrîka ji wan re gotibîtin? Min xwest ez vê bêjim, Amerîkanan ku wextê wefdê Amerîkî hatî Kobanê û hate Hesekê û çû Muxeyem Hol wekî dibên û çûn hepsa Hesekê û hatine Kobanê û çûne Mimicê. Evaya kanî bêje namayek ji Rûsan û rejîmê re bû. Nova herêma heta niha ameye û em di bin kontrolê me de ye. Va ji alê siyasî de. Bes di alê leşgerî de Ti carî pkk qebûl nake ji vê herêmê derkeve. Temam, birêz Temê. Ji ber çi derkeve va herêma ewana Ev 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 rolê Emrîka bû, navbeynkariya Emrîka bû, axiftinên Emrîka bûn, lê Rûsya çi dibêjîtin xwe? Ew jî xwedî bandor e li li Sûriye û Rojavayê Kurdistanê. Ew dijî vê operasyonê bûye. Ew çi dibêje? Eger bi kurtî bi kerema xwe. Ji wan re Amerîkanan ji wan re gotiye, va gotina jî zanyarî ji temaşevanê Kurdistan 24, Amerîkanan ji wan re gotî, gotî fî hal win kanibin va tiştê me pêk win werin, em kanin di xîlalî saetekê de çi leşgerê rejîmê hey û Rûsan ji Şerqî Furat derxin. Tefahumek, peymanek di neqebê Amerîkanan û Rûsan de heye, ino Şerqî Furat herêma cihê DAIŞ tê de, herêma wekî dibê mentiqet nifûz li Amerîkê ye û Xerbî Furat jî ê Rûsan û wanî tefahum neqebê wan de heye. Mumkin e yek pirske bêje ku Qesedê û pkk va mesela pêk nayne wê çi bibe? Wê Tirkiye, Amerîka dewl exçira kesk ji Tirkiyê re bêxe ew herêma Şerqî Furat wê gişkî teslîm bike fî hal Qesede û pkk bi vê meseleyê pêk neynin. Lê ê min ez careke din dubare dikim temaşevanê Kurdistan 24 Ev tiştê têne kirin di di ortê Enqerê û Erbîlê û di ortê Emerîkanan de û roj ji pê re va heftê ji pê re wê gelek emûr gelek tişt wê ji hev derkevin û wê gelek şorove bin. Temam destê te xweş bin birêz Elî Temê endamê Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyeyê li Roha Bakurê Kurdistanê bi rêya Skypeê tu digel me wê gelekî spas.